هونەرمەند دڵگەش حازم سەرقاڵی کلیپکردنی بەرهەمێکە بە ناوی نەپرسن کە feature ێکمان ئامادەیە لەسەر کلیپەکەی و backstage ی ئەم کلیپە، فەرموون با بینەری بین. Ev klîpe ji berhemê me bi xwe ye. Wek record, wek muzîk, wek ameten. Stran em dikarîn bijîn bi şêwek têt folklorî ji ber ku stran li salên 2000ê hatiye recordkirin. Ji strana hunermend Îsmaîl Qîranî ye. Lê me diviya min bi staylekî modern, serdemiyane çêgeyne ve ji ber ku straneke geleke xweş e, bi tameke şingalî têtine destnîşankirinê. Bi muzîk û record û tewzî û arinca wê bi şiklekî ameten min û Sama Şêxanî çêkiriye bi rastî jî wek ezf û wek jenîn û wek record û arinca wê kamil. 蓝牙已断开。 Sana ve klîpa sê em li gel Tihanî vîdeo ku bi îxraca Ekrem Bîbo em vî şolî dikeyn. Me ev ciha destnîşan kir bi çi bi çi ramanê eger tu berê xwe bidey cil û bergê di hemû cil û bergên modern in. Belê li cihekî çawa li cihekî folklorî. An ku ev wê ramanê digeyîne ku her esasê me cihekî folklorî ye lê cil û bergê me belkî hatibine guhorîn. Stran bi navê Nepirsin. Straneke her wekû dîsa em amaje pê dayî ya hatiye gotin ser devê hunermend Îsmaîl Qîranî. Wî de sûrî daya me ku em şikilekî modern dîsa çêkeyne ve me vî em xizmeta wan stranbêjê ku xizmeta vî hunerê kirî em stranê wan nû keyn. Şikilekî ameten eger em berê xwe bideynê ne bi tenê folklorê êzidî ye, gelekê dewlemend e. Dîsan bilexes eger em dîsa beyîn vêca taybet beynê êzidî ye. Taybet bi şêwê eger beynê peyvê, eger beynê awazê, eger beynê cilûbergê bi hemûyê dewlemend e. Herekê ramaneke xwe, herekê xwe em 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 dikarîn bêjin ku şoreş şoreşeke heye. Heta ku ev kumet destnîşan bû yan jî ev cilke yan filan bi van. Lewa em eger berê xwe bideye klîpên min wekû tamaje pê dayî her klîpekê ji me nameke geleke mezin a li pişt wê heye. Yan ew name bi rêka sînaryoyê hatiye diyarkirin yan jî bi rêka muzîkê. Lewa em herdem hewlê dikin ku bi rêka klîpê dixwe em namekê bigihînîne xelkê xwe.